Dem baş xwendekarên menî hêja, mamosteraniya ma branşê bîrkariyê refa heftê bi we re berdewam bikin. Îro em waneya xwe em ê berdewam bikin waneya grafîk û şemeya belavbûnê. Me di wana borî de bir çawa em cûreyên şema nas bikin, çawa em dubare bikin, cem me hebû nîşankirina dubareyê me bir şemeya ya stûnî, şemeya ya xêzik. Îro em ê berdewam bikin şemeya girover. Em ê çawa vê şemeyê em ê bi kar bînin. Ka mînakekê ser re bibin em behtirî xwe em ê vê şemeyê nas bikin. Şemeya girover em zanin wê wek bazinekî bi nîşan bikin. Em ê niha mînakek ci me heye li gorî wê em ê vê şemeyê em ê dagirin. Dibêje ma karkerek ci me heye fonê wî 50,000 e. Çiqas e fonê wî 50,000 e. Dibê dema tê malbata xwe vî fonî di mezaxê vî away çêkiriye. Ci ma cilê ku zarokê xwe kirîn, kirîna cilan 10,000 a mehane ji war dikirê, kirîna xwarinê 20,000 jêr diyar kiriye, kiriya xanî wî 15,000 a, mezextinên din 5,000 yan jî pênc lîrey, 5,000 lîrey bi kar tîne. Ci me dibêje ka çawa em vê şemeya girover de bi kar bînin. Heta em vênakê bi kar bînin, em hemû zanin cem me bazin me diwana me di refa ya şişê de biriya inu bazin giştî pileya wî pileya wê 360 pileya. Em ê çawa di hundirwê vî bazinî de em ê va bi kar bînin. Heta ku em qiracekê bi kar bînin, em ê her yekê ji van belavî hejmara 50,000 bikin û hevdanî 360 bikin, hingî qiraca vê di mer derdikeve em di vî bazinî de bi kar tînin. Ji em bêjin goşeya goşeya kirîna cilan. Goşeya kirîna cilan cil cem ma bi 10,000 jêr diyar kirina em ê 10,000 em ê parvey ev goşeya ku ji mir 10,000 fonî wî bi giştî çiqas e bû 50,000 bû. Em ê hevdanî weke me gotî me hevdanî 360 kin hingî wê bi me re encam derkeve em ê wê goşeyê em ê vî bazinî de bi kar bînin. Goşeya kirîna cilan 10,000 belavî 50,000 hevdanî 360 cem me encam 72 derdikeve hingî em ê li gorî wê em ê vê goşeyê bi kar bînin. De dû piştî ya kirîna cilan cem me heye kirîna xwarinê. Goşeya kirîna xwarinê. Goşeya kirîna xwarinê cem me ji xwarinê re 20,000 belavî 50,000 hevdanî 360 yeksanî 20,000 belavî 50,000 hevdanî 360 yeksanî 144 pile. Cem me goşeya kirîna xwarinê em ê 20,000 belavî 50 bikin hevdanî 360. Cem me heye kiriya xanî goşeya kiriya xanî cem me kiriya xanî wî 15,000 in vaye 15,000 belavî 50,000 hevdanî 360 yeksanî 15,000. Belavî 50 hezarî hevdanî 360 yeksanî 108 pile. Cem ma ya dawî maya mezextinên din goşeya mezextinên Din cema em mezextinên din 5000 jê re diyar kirina belavî 50 hezarî hevdanî 360 yeksanî 5000 belavî 50 hezarî hevdanî 360 yeksanî 3 û 6 pila. Em niha werin em di nava va de mezênin cema 72 144 108 3 û 6. Cema ya herî go di vî baznî de rûber bibe cema kiriya xwarinê ya. Ew ya herî fonê xwe lê dimezaxê. Cema va kiriya xwarinê ji hemiya meztir e. Ev xwarin dûra tê 108 cema kiriya xaniya. Piştî wênê cema heya 72 ya kiriya cilana. Ya dawî cema heya 36 ev ya kiriya mezextinên din. Di vî awayî em bi vî bazinî de vê hejmarê em bi kar tînin. Cema zagonek heye hejmara ku em lê dimezaxin belavî hejmara giştî ya fonî wî hevdanî 360 encam mer derdikeve li gorî wê em ê di vî bazinî de bi kar bînin. Ev şema em dibêjinê de şemeya grover ji vî navî hatiye şemeya grover wek bazinekê em bi kar tînin û va em di hundirê wê de diyar dikin. Cema heya şemeya belavbûn û girêdanê. Çi şeme hebe min ha mînak nabin carna girêdan di navbera vê şemê de heye. Carna zêdebûna, carna kêmbûna û carna tu girêdan jî di navbera wan de tune ye. Ka min ha nas bikin çawa şeme carna girêdaneka pozîtîv heye, carna girêdaneka negatîv heye û carna jî tu girêdan di navbera şemê de tune ye. Cuma heye şemeya girêdan û belavbûnê. Ev şema dema niha ez mînakekê bibim. Ez bêjim cema em karekî dikin. Got me saetê vî karî ma zêde kirin em hemû zanin hilbirîna me jî wê zêde bibe. Dema ez 2 saetan kar bikim neku de weke ez dema 4 saeta ez kar dikim. Hingî dibêje ma ev şema dane ma gol vê derê cema hilbirîn be vê derê saetên kar. Çi her careka ez saeta xwe li vê derê ku ez zêde bikim wê hilbirîna min jî zêde bibe. Ku careke dî jî saetê kar min zêde kirin wê hilbirîna min hê jî zêdetir bibe. Ku saetê kar zêde kirin hilbirîna min hê zêdetir dibe. Dîsa ku saetê xwenî kar zêde kirin hilbirîn zêde dibe. Vî awayî em dibînin tim û dayim li vir banî de diçe yan jî em dibêjinê de li vê derê girêdaneka pozîtîv e. Girêdana pozîtîf çawa ye? Çiqasî saetê kar zêde bibin, hilbirîna me jî pêre pêre zêde dibe. Dema niha ez dibêjim li vê derê çiqasî ez saetê xwenî kar zêde dikim, em dibêjin hilbirîna me jî pêre zêde dibe, hingî girêdaneka pozîtîf di navbera hilbirîn û saetê kar de heye. Carna girêdan me dî jî hene dema niha ez dibêjim em ji Qamişlo herin Rimêlanê. Hingî dema ez dibêjim çiqasî ez leza xwe zêde bikim ya trimbêlê hingî jî ev di dûrahî min re kêm dibe. Got niha cim min mînakeke dî dema ez diçim. Cûreyeke dî ya girêdanê dema ez dibêjim cim min hej li vê derê leza li vir lez û li vê derê dirêjahî. Dema leza min hindik be dirêjahî min re zêde ye. Dema ku ez bêjim ji Qamişlo heta Rimêlanê ez ser hefteyê bimeşim hingî dûrahî min re piçkî ye zû bi zû naçe. Dema ku leza xwe kire sed ez bînim li vir demeke kintir de ez digihim cihê ku ez dixwazim. Dema ez bikima 120 dem hîn jî ev dûrahî zûtir xelas dibe. Dema ez bikim 150 dûrahiya min hê jî kêmtir dibe yan jî ez zûtir digêm cihê ez dixwazim. Hingî li vê derê cime girêdanek heye. Çiqasî leza min ku zêdetir bibe, dirêjahiya yan jî ew dûrahiya rê bi min re kêmtir dibe, cem li vê derê ez dibêjimê de girêdaneke nîgetîv e. Girêdana nîgetîv çawa ye? Yek de cem min ku lez zêde dibe, ez dibînim dûrahî min re zûtir ez digihime cihê ku ez dixwazim. Hingî girêdaneke nîgetîv cima heye. Girêdan cima carna girêdaneke pozîtîv heye, carna girêdaneke nîgetîv heye û carna di şemeyan de hene tu girêdan di navbera wan de tune ye. Bi vî awayî cima wana ma bi dawî dibe ka em bi hev re hîndariyê vê bi waneyê em bi hev re çareser bikin. Ka em bi hev re hîndarî rûpela 81 bi hev re çareser bikin. Pirsa yekemîn dibêje me pileyên xwe 20 xwendekaran e ka di vê tabloyê de dagirin. Ev xwendekar hinek ji wa pileya wa yek e, hinek sê ye, hinek şeş, hineka heft û hineka heşt û hineka deh ji dehan aniye. Ka mêzên çend xwendekaran pileya yek anîne, bi nîşana dubareyê em nîşan bikin û çend care hatiye dubarekirin, pileya sisê û ya şeşê û her yê wekî din jî. Ka niha em di nav va de mêzênin hejmara yek çend care hatiye dubarekirin. Yek, du, cem e li vir sê, li vir çar. Hejmara yek çar caran hatiye dubarekirin. Çend care hatiye dubarekirin? Çar caran hatiye dubarekirin. Hejmara sisê. Cem ez hejmara sisê vaye carek, vaye du car, vaye sisê. Carek, du, sê. Em hemû zanin divê bibine pênc heta em xêza dî lê bidin. Li vir sê care hatiye dubarekirin. Hejmara şeş. Ez werim lê bigirim hejmara şeş ev carek. Careke tenê hejmara şeş hatiye dubarekirin. Li vir ez ê hejmara yek binivîsim. Hejmara heft. Li vir carek, du, sê, çar, çar care hatiye dubarekirin. Yek, du, sê, çar. Li vir hejmara heft çar care hatiye dubarekirin. Kam hejmara heşt meyzênin? Eva ye carek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Heft cara hatiye dubarekirin. Ez ê çawa nîşan bikim bi rêya nîşanên dubareyê? Yek, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Bi vî awayî ez ê dubare bikim. Her çar xêzike ez ê yekê wê qut bikim bû pênc, şeş, heft. Heft care hejmara heştê hatiye dubarekirin. Hejmara dehê em dibînin carek careke tenê hatiye dubarekirin. Em ê xêzikeke tenê binivîsînin. Ev pileyên 20 xwendekaran e me bi vî awayî di vê tabloyê de me nîşan kir. Cem e li vê derê dibistanekê de cem e refa heftê ya heştê û ya nehê. Refa heftê hejmara wa 120 e, ya heştê hejmara wa heştê ye, refa heşt hejmara wa heştê ye, refa neh hejmara wa 40 xwendekar in. Dibêje ka bi awayê şemeya girover ji mir nîşan bike. Heta em şemaya girover nîşan bikin em zanin divê destpêkê em goşeyê nîşan bikin. Goşeya hejmara xwendekarên heft Hejmarên xwendekara cema ya refa heftê cema çi qas e? 120 in. Vaye 120. Me got em ê belavî hejmara we bi giştî 120 komî heştê bû sed bû 240 jî bû 240. Hevdanî 360 yeksanî 180 pila. Ev goşe hejmara xwendekarên heft e. Goşeya hejmara xwendekarên refa heştê cem el vir yeksanî. Refa heştê heştê xwendekar e ji bi giştî 240 xwendekar in hevdanî 360 yeksanî 120 pila. Hejmara xwendekarên nehan goşeya hejmara xwendekarên refa neh yeksanî. Cem el vê derê ya nehê 40 xwendekara bi giştî 240 in hevdanî 360 pila yeksanî 60 pila. Ez werim di bazinê xwe de nîşan bikim hejmara xwendekarên herî gelek ya refa heftê ne. Hejmara xwendekarên herî gelek ya refa heftê ne. Li vir 180 pila. Yê dûra 120 pila li vê derê hejmara xwendekarên refa heştê ne. Dûra şêst pila xwendekarên refa nehê ne. Li vir heft, li vir heşt, li vê derê jî neh. Bi vî awayî me şemeya girover de me nîşan kir. Cem e pirsa sêyemîn çi dibêje me? Cem me şemeya stûnî dane me dibêje cûreyên gulan cem me hene. Ka em bi hev re xêz bikin. Pirsa sêyemîn cem me şemeyek dane me dibêje vê şemeyê ka me meyzêne çi ji me xwestin. Destpêkê ev şema hejmara li vir di vê şemê de cem me cûreyên gulan hene. Li vir cûreya destpêkê ya gerdeniya cûreya duwê yê nêrgiz in. Ya sê sosin. Cûreya din ya fula ya din yasmîn. Cûreya dawî ya gula gula sor. Cem el vê derê hejmara pênc heta sih û pêncan nîşan kirine. Pênc, deh, pazdeh. 20, 25, seh, seh û 5. Hejmara van nîşan kirina cem me yê gulên gardînya gihandina hejmara pêncan. Gulê dî yê nêrgiz seh. Cema gulê sosin gihandina bîstan. Yê gulê fûl gihandina ew jî bîstan. Tamam. Yê yasmîn 25 in. Û gulê sor seh û pênc. Cema kamêlinin çîrma xwestina. Pirsa yekemîn çi dibêje? Dibêje hejmara gulên fûl çiqas in? Vaye gulê fûl hejmara wa 20 e. Hejmara gulê fûl çiqas in? 20 in. Ceme dibêje pirsa duyemîn kîjan cûreyên gulan a kêmtirîn hejmara? Ka em werin va meyzenê kîjan stûn yê herî kiçika cema ya gardînyaya? Hejmara wan ya gardînyaya. Dibêje kîjan gul ya zêdetirîn hejmara em dibînin ya zêdetirîn hejmar 35 gulên sor in. Pirsa din dibêje bi çiqasî hejmara gulên nêrgiz zêdey hejmara gulên gardînya ye. Vaye gulê nêrgiz û vaye yê gardînya. Gulê nêrgiz sih in yê nêrgiz û gardînya. Gulê nêrgiz em hemû zanin va cem ma siha. Em ê sihî derxistinî hejmara gulên gardînya pêncin yeksanî bi 25an jê bihtir e. Dibêje komkirina hejmarên tevahî gulan çiqas e? Kam werin ji gula destpêkê em ê hemû gulan komî hev bikin em ê zanîbin hejmara wa tevahî çiqas e. Ev pirsa pirseke din e. Yê gardînya pênc in. Em ê gulê gardînya pênc em ê komî. Yê nêrgiz sih in vayan komî yê sihan jî kir. Gulê sosin cem min 20 in vayan komî bîsta kir. Gulê fulê ew jî cem ma 20 in min komî wa kir. Gulên yasmîn 25 in û komî cem ma gulên sor sih û pênc in. Ez ê hemû encama wa derxim. Pênc komî sihî sih û pênc komî bîstan cem ma 55 û komî bîsta jî 75 û 25 jî bû 100 û sih û pênc jî 100 û sih û pênc ev hejmara tevahî gulan e. Bêje em gulan li gorî hejmara wan ber bi paş rêz bikin. Cema pirsa dawî dibêje ka hejmara ber bi paş rêz bikin. Destpêkê em hejmara gulên herî mezin cema gulên sor in. Sor mezintir in yan jî bêtir in ji gulê. Nêrgiz. Ev hejmara wa bêhtir e ji gulên yasmîn. Em dibînin gulên fil û yê sosin wek hev in, ez ê va her dika yekê re deynim, fil dûr e, sosin hejmara wa bêhtir e ji gulên gardînya. Vî awayî me ber bi paş ve rêz kirin. Halo em digihin dawiya wana xwe, ez bi hêvî me we jê sûd wergirtibe, bimînin nav xêr û xweşiyê de.